Betlaneya naberê tatîla xwendekaran talebeyan an jî sömestr bidawî bû û ji bo 20 milyon xwendekarî zengila dersan dî salê lêda dersên wan dest pê kirin îro mamoste û xwendekarên ku dest bi perwerdeyê kirin bi kelecan bûn. Li tevahiya Tirkiye navbera hevdeyê çile û sê Sbatê de betlaneya nîv salê bû. Xwendekaran bêhna xwe berda ji xwe re lîstin û kêf kirin. Bazı roja xoş çû em lîstin. Tehtilama gelkî xweş çû baş bû. Gelkî kêfametê. Pişî du hefteyan li dibistanan zengila dersan dî salê da. Çeyleme gişi hatın mektebi, öğretmeneme gişi hatın mektebi, sınıfeme ticeye, muallimeme gişi hatın, vara vasala, rasteriye kaniye, و خلق ترکیه براب خیر به. تعطیلا خوش کربو چاوی آنات کنی رویات کنی چون زاف بریا مکتبا خو کربون تین بهفرد لیزن بازدن بریا معلم خو کرن بریا درسی خو کرن بریا کتابی خو کرنا بریا و هوا مکتبی کرنا. Zarokan berê xwe da dibistanan û ketin polan. İro ikinci döneme mektebeya em ê dersê xwe çêkin. Teveve bû me bêriya me tevê kiribû me bêriya evalê xwe mehmên xwe kiribû. Mektebe zaf xweş e em ê çalışkan bin. Demir tozuyla pirinç, demir tozuyla... Li Diyarbekirê jî ji bo 467,725 xwendekaran heyama dersan dest pê kir. Betlaneyê naberê ya 15 rojî êdî bi dawî bû. Hemû pol bi xwendekaran têje bû û dersa kamayê jî ji cihê berê berdewam dike. Süzme dedim ama elemeye dedi seninki. Piştî 15 roja tatilê dönema duyemîn dest pê kir ve roja yekemîn e. Roja yekemîn heyecana ve heye. Pir heyecana me heye zarokan hevalê xwe dîtine pir kêf xweş bûne. ji bo mamosteyê xwe jî pir kêf xweş bûne em jî me jî xwendekarê xwe dîtin û em pir kêf xweş bûn çimû dibistan mala me ye. Min tatilê ez xwe çûm bakalê xwe. Sonra çûm bi apê xwe. Ondan sonra topelê istiyam. Xwendekaran piştî tatileke dirêj bêriya mekteb û hevalên xwe kiribûn. Ji bo malbatan pêşniyazên mamosteyan jî hene û balê dikişînin ser eleqeya ji bo zarokan. Em ji malbat re dibêjin zarokê xwe re dem derbas bikin, hertin, buhan re biaxivin, buhan re bimeşin, buhan re bilîzin, buhan re pirtûga bixwînin. Xeynî wî dibêjin zarok û malbat çiqes bi hev re demê derbas bike, ji bo zaroka, ji bo malbatê herî baş ev e. Günaydın çocuklar. Heyama perwerdeyê dê 20 Hezîranê de bi dawî bibe û betlaneya havînê dest pê bike. Nîva duyem a perwerdeyê dest pê kir mektep dest pê kirin şewata